Mersi. Emre min Çiroka Bekhtreşiya te nabem jara şevên zivistanê. Di dojaha wî bajarî da tenê xwe bi tenê dihêlin. Her xweda bêjin bextê stranan, ew min dibin zarokatiya min. Lê zozanê Mûşê wek xewnekê bi rêkedina koçeriyê da min çavê xwe vekiriye. Li ber agirê tifikan bi dengê deng bêjan min xwe nas kiriye. Ez li Kurdî hatme mêjandin, ma ziman nedayîke. Lewre bûme evîndarê zimanê şêrîn, ziman evîn e, ez evîndarê Kurdî me, evîndarê zimanê dayîka porspî me. Dûra ji êşa Kurdê darê ez jî bûme xembar. Bê ji xwe pirsan dije ketime pey şopa stranek zîz, li nav û dengê xwe geriya me. Ne di ziyaretê mexberam, ne ji li dergahê şêx û melan, min her xalîtiya bextê stranan, dengekî efsûnî ketiye guhêlin. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî, bi xweş awaz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Dil li min firebûye, li gel min e feqiyê teyran, ay dîlberê, tu min ale, feqiyê teyran êdî kahale. Diçim cem baba tahirê ûriyan, dipirsim dilber kî ye, ku dil dilber belê xwe dilber kî ye, heger dilber dil belê navê dil çi ye, ez dil û dilber tev li hev dibînim, nizanim ku dil çi ye, dilber çi ye. Min dizanin hevalno, dil havana min Ehmedê Xanê, da destê min rûbarek, do Kurdê çavelek, serê xwe rake ji xewrê, dil û dilber zimane. Erê mamostayên mezin, êdî ez jî wateya vê stranê dizanim. Dil û dilber zimane, jîn û jiyan zimane, dayîk zimane, evîn zimane, yar zimane, dayîk zimane, dayîk zimane.